بخمل وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة زمان كردي بخمل وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة زمان كردي بخوش آوازه لطيف ونازه لطيف ونازه زمان كردي بخوش آوازه لطيف ونازه لطيف ونازه زمان كردي بيتا فقيه كبرى خاليه كبرى خاليه زمان كردي بيتا فقيه كبرى خاليه كبرى خاليه زمان كردي بخمل وروشه شيرين وخوشه شيرين وخوشه زمان كردي بخمل وروشه شيرين وخوشه شيرين وخوشه زمان كردي Hocam çaba çekti. Bunlar ne balno? Ne? İş yapma, tamam. Vakta buhat poli. Emi bilenin. Kabe telefona kodları dıkayandır nahe. Ha? Hava nasıl da? Tülüme deneruni. Cemil. Arayla hemen deneruni. Bura beycamte. Le mukattabe. Tamam. Kanı çidike çinake. ليه جرني يوسف كنا فاهمين ولا برابي بدري فتح في التسريع مخاريا نكارم رازم نكارم روني تموتون ده الشيء ده اسمعني زي شيء من دنيا بيش بوازيان ده دليل من ده يا هبلا تترك كاريتا خصوصا زمانه كرديشي تبيا من دكه شغلت ويجا تركي دخوينه هر بابا بسپاره و چتره Eci dokazım kurmancı kim dedi? Rojbaşa bağlı. Rojbaşa ile. Rojbaşa bağlı. Rojbaşa mı Mustafa? Punçan. Başım spas. Punçan. Başım gelek spas. Valla em vakta xovan danekin, em dest bi karê malê bikin. Kî dixwaz çê bike? Apê bişar kerem ke? Ez karim peyve çarenûsî çêkim. Belê? Çarenûs wataya wê qeder e. Çarenûs ango qeder. Nasname jî mamoste yani wesîqeya ku navê wesîqeya ku navê me tê nivîsarê ew e. Nasnamar navê me tê da navê me, navê paşnava me, navê ciya me, bavê me tê da hatiye nivîsandinê. Nasnama yek jî wataya wê naskirina netewek ye. Ez Minak. minakê bidim. Belê. Kurdan bi tekoşîneke mezin çarenûsa xwe nebaş guherandine. Minakeke dijî ez bidim. Belê? Di zagonê devleta Tirk da nasnamayê Kurd nehatiye naskirin. Belê. Yadin kî dixwaz çê bike? Ez çekim ma Mustafa. Belê kerem ke? Peyvamın pişe bu. Pişe yani ku mirov virkir. Mirov teyde Bivorî. Yani karê ku mirov teyde pispore. Bi vî karî mirov nanê xwe xezenç dike. Mamostetî
o karkeri, parezgeri her yeki pişekiye. Minakemici eve di civake peşveçuyi de herkes xwediye pişe yeke. Beli. Gelek spas. Beli evalna peyvedin ki dixwaz çevke du peyve mema. Ez çekim Kerem olsa. ke. Peyvamın ayakep pakrevan. Pakrevan yani ilku bu azadiye gelip var. Canı khudeler. Şehitçi degodu. Adeci peşenge. Ilku civate de jimro ve ku dikere peşe civake. Yer bejin peşeng. Sebep bakım kuyum. Beli. Allah Mustafa. Pakrevanın tevgen azadi nırxen geli kurdun. Ayakım aduyan bu serkeftina tekoşini peşengiye nüjen peyüste. Heval tutkar bibini visine. Evet. Az bilmişsin olsa. Allah işte Rus'u. Kerem ke. Az doğru İmam Usta. Az bukuyum İmam Usta. Beli. Pakrevanın tevger azadi nırxen geli kurdun. Jibo serkeftina tekoşini peşengiyek nüjen peyüste. Beli gelek spas. Em çevtiya rast bikin. Devrade nirxin. Devrade şi pakrevanın tevgera azadiye. Beli. Nirxin gelek kurdun. Beli. Devrade şi hevaleja. Peyviste ve cuda benim insandır. Beli gelek spas. Mamosta ez karim tişkî bipirsim. Beli. Anha hevale û sib jî gava berî vê jî hevale din jî tîpên qedexe nivîsandin. Ez kas bo nîşan bidim mamosta bana qedexe ne. Çao yani. Mamosta we qedexe. Kayık din hev kaxek ha. Ha. وشخوا أختك مراد بي قدخة ما موسى أبجي دبا قدخة İmma xena kadar. Ev dibeçi. أبجي قدخة أبجي قدخة أبجي قدخة ما موسى ما ناقش قدخة Hevali azat. Tu kes nikare, tu şi nikare. Tipen zamaneki qedexe bike, peyven zamaneki qedexe bike. Hûn yani şu qas be qedexe kirin, em ê ha qas lê xwedî derkevin. Allah işte Rus'u. Yani bravo. Yani tu çev tu fikre hevali azat. Çivazar. Türkiye. Tehran'da. نا از نترسيام اش بو ما موسى دبجم ما موسى هين جوانه كسك باشا رنده البجم برا ما موسى سري نكب بلاي ما موسى از قال لك ايش حزكم جبر بيك از ناخذ سري تكب بلاي Hevali azat tu çev tu fikre, lê ez bartkim ku tevê fikra xwe biguhere. ما موسى براستي از قال لك ايش حزكم خازم وين كتابك شي
Geleyim. Hiç mi? Hele mamosta bize şikayet var mamosta. Rapor ver keve. Spas mamosta. بله هوالنا ام ایروت کهون مجاره خواه امیش داچکا دوام بکه هفته بوری me çi da bu me daçeka bı da bu u daçeka bı u alkariya paş daçekan şi henek daçeke dine me da bu em iro ketin daçeka j Daçeka ji wateya jebûnê dide. Yani ji hev qetandinê dide. Wekî hogir ji gund derket. Divra de jebûnekê dide. Jebûna ku ji gund derketinê ve dibêje. Ev şî daçeke. Wekî din em karin çimînakê bidin hevalno, xwîn ji birînê diçe. Ne wisa? Divra de şî jêbûna ku, yani ji hevqetandina ku, xwîn ji birînê diçe nîşan dide. Ev şî daçeke. Her wiha xuyaya ku gava ku em waterê bikardînin tu wateya wan tuneye lê di hundirê hevokê de wateya hevokê sergihayî dike. Wateyekê digire. Belê hevalno kê xwazmînekekê bide? Belê kerem ke? Ez ji malê têm. Ez ji malê têm. Belê her bijî. Hevala êlen başîn bûye. Divra de şî ji Daçek. daçeke. Belê hevalno em daçeka xwe yê dinê bidin. Me gotbû ku ji hem bi serê xwe têbkaranîn hem jî bi alkariya paş daçekan. Yek ji wan jî ev e. Ji û bi alkariya paş daçeka rê gava ku têbkaranîn em ê servêya rawestin. Divra de ji bo karê yekê yan jî yekî tê kirin nîşan dide. Em dikarin Mamoste. Bla azad çîroka xwe ji me re bêje. Belê, rast e. Divra de karê ji bo ku yekê yan jî yekê tê kirin nîşan dide. Di hevoka te dişî wisa xuyaye. Tu dikarin dibare bike? Bla azad çîroka xwe ji me re bêje. Bila azad. Divra de şî ji daçeka bingehî de rê jî paş daçeka me ye hatinin bahe û ji wan daçekek nû hatiye ava kirin. Ez kermînakekê bidim. Elî ji zozan re tu tişt negot. Elî ji zozan re divra de şî ji daçeka me yê bingehîne barîkariya paş daçeka re daçekek nû hatiye ava kirin. û wateya çi dide hevalno karê ji bo yekî yan jî ji bo yekê tê kirin. Divra de kar ji bo kê hatiye kirin? Ji bo Elî û zozan hatiye kirin. Ji bo vêya hev xwasmînak bes e, gel hevalek dixwaze bide, hûn dikarin? Belê hevalno em tê kevin ya dinê. Daçeka me yê dinê ji ve. Em daçek karekê ku ji derekê dest pê dike û heta di here cihekî dinê.
nîşan dide. Wekî ku em bibêjin ji serî ve dest bi çîroka xwe bike. Ya çiroka çiya? Ji serî ve dest bi çîroka xwe bike. Divra de ji daçeka me yê bingehîne hatiye paş daçeka ve hatiye bikaranî û ji wê kîjan wate derdikeve di hundirê hevokê de divê ji serî ve dest bi çîrokê bide. Karek ji cihekî derdikeve û dihere heta cihekî dinê. Belê valno mînaka dinê ez bidim. Ji niha ve dexwe amade kiriye. Divra de şî ji û ve daçekê me yê. Belê eval me tekev daçekek nû ew şî daçeka li. Belê eval daçeka me yê nû li ye. Li. Ev daçek tenê bi serê xwe tê bikaranîn. Tu paş daçekan nagire. û cihekî warekî nîşanî mirov dide. Ev cihê ku nîşan dide cihekî gelemperî ye. Sînorê wî nediyar e. Wekî ku em dikarin bibêjin şagirt li dibistanê ne. Divra de li cihekî nîşan dide. Wekî dilê ez xwazim hevalek mînaka kê bide û em biqedînin. Mamosta ez mînake bêjim. Belê hevalê azat. Cîranê Elî li bajêr dijî. Belê dibe. Cîran Elî Cîran Elî. li bajêr dijî. Belê. Divra de şî cihekî gelemperî nîşan dide. Li ser ev daçeka hexwas mînak bes e ji ber ku hêsan e. Em ê têkevin daçeka di. Ev daçek hem bi serê xwe hem şî bi alkariya paş daçeka tê bikaranî. Gava ku bi serê xwe tê bikaranî wekî ku di zinêr werbû divra de di daçeka me ye. Yan şî bi alkariya daçeka paş daçeka gava ku tê bikaranî wekî dide newsa. Divra de ew şî cihekî nîşanî mirov dide. Wekî di hundir de rûnişt newsa. Dirê de dimeşiya. Di rê de dimeşiya dibe. Yan şî em ez mîneka xwe bêjim di hundir de rûnişt. Wekî de kî dixwaze belê Mamosta bi pola me de sîxureke ye. Lê ew nazim. em binivîsînin. Di pola me de sîxurek heye lê ne ez. Divra de şî di bi alkariya paşdaçeka de hatî bikaranîn hevalno. û tev de bûne daçekek. Em ê têkevin daçeka me yê dawî di re. Ev cure daçek şî tiştekî ku dest nîşankirî û dorgirtî nîşanî mirov dide. Tiştekî ku timîl dora xwe dizîvire, timî çê dibe, nîşan dide. Wekî ku em bibêjin çi, av dibin qeşê re derbas dibe. Av
dibin qeşayê derbas em bên derbas bû. Ha, biborînin qeşa. A dibin qeşayê re. Divra de daçeka me bingehîndiye bi alkariya paş daçeka re hatî bikaranî. Bi vê awahî bûye daçekek. Mînakek binê em bidin û em daçeka xelas bikin. Di dibistanê re derbas bû. Em bibêjin çi kirdeyekê jî em bibêjin. Xelef di dibistanê re derbas bû. Daristan em bibêjin heva. برا دبستان به مامۆستا Daristan bira bêtir tişkî xwezayî be. برا ترس تێدا بەرێ Belê. Xelef di daristanê re derbas bû. Divra de şî di daristanê re bi alîkariya paşdaçeka re hatî bikaranî. Belê evano mijara me dawî di daçeka de tewang. Em ê ser vêya şî bisekinin û mijara me daçeka şî xelas bibe. Selçuk hatta Arslan. Di daçeka de tewang. Taybetiyek daçeka heye hevalno. Peyva ku pê xwe pê wê tê timî ditewe. Yani peyva ku pê wê tê timî ditewîne. Di kîjan de mê de bişî wê bê tewandin. Wekî ku em mînakekê bidin. Hevalê min ji wî re got. Dibe. Hevala min ji wî re got. Belê hevalno em vê mînakan xweşikî vekin. Divra de. Daçekê me kîjan e? Ji reyê ne wisa? Me got ku peyva pê xwe tê ditewîne. Divra de. Ev peyv hatî tewandin ne wisa? Wî peyvek hatî tewandiye. Xwerûya wê çi bû? Ew bû. Gava ku ditewe, gorî zayen dê ditewe, dibe wî yan şî wê. Divra de ev hatî tewandin. Em hekî dinê lê binerin, divra de a çi ye? A bi qetandekê hevalno, em xweşaş nakin. Wekî dinê kî dixwazin mînakekê bide? Em dikarin ser mînakê dinê şî bisekinin, belê hevalê Mirza. وەکێک هەڤاڵێ خەلەف دەگوت دەبێت و دەپۆلێ دا سیخورک هەبێ Dibe ku di polê de sîxur hebe. Divra de şî her wiha xuya ye bûyî polê hatî tewandin. Ne wisa? Yani em ji va mînekana derdixin ku daçek peyva pê wê tê ditewîne. Bi vê awayî em karin taybetiya daçeka bibêjin. Hevalê xwendekar, tu dibînî jiyan çiqa xweş e? Lê tenê nexweşik e tu zanî. Xweşikbûn ji dijwarîbûna wê tê. Yani çiqas dijwar e jiyan, ew qas xweş e. Ew çiqas zehmet be, ew qas xweş e. Zimanzanê jî mîna jiyanê kûr û dûr e. Kerem ke. Ziman tiştekî pir mezin e, ne wisa? Kerem ke Pir dûr e, kûr e, ne wisa ne? Mamosta. Pir kûr û dûr e. Hevalê xwendekar. Vana ji ku dizanî mamosta ya? Ez dixwînim. Kerem ke bimeşe. Lê bimeşe. Kameranı kaybetmeye ji bo wî em nemeşin. Bir bisekinin baş em peyva xwe biqedînin ku kamera karê
Me takip et. Bumcu cina gece denk var şey. Ez bu et bizim. Naha. Çi bgotam bir kere ha. Naha ez bixwînim. Ewsa ez bixwînim. Evet. Hatû doktor xwendekar. Bele. Ez jî dixwazim bibim hem doktor xwendekar û hem jî doktor nivîskar. Belê. Naha ez bixwînim. Bele. Ez jî vekî te dikarim wisa kurahiyê yani ku ez baş bixwînim. Ez jî vekî te kurahiyê zimanê ew kurahiyê jiyanê ez dikarim fêm. Hem ana fen bikir öyle. Mesela dınav semaverede çe heye. Livelere daha çek lukuye. Di nav semaverê de çi heye. Di li vir da çeke. Bravo, kam bimeşe. Bimeşe. Da çeke. Belê. Ji xayne ve em bibêjin. Em dikarin di semaverede çi çe bikin. Em di semaverê de em dikarin çay Bravo. çêbikin. Di livelere çi. Di da çeke. Bravo, pir başe. Ana tu dikarî ji min re çayekî çekî. Ez bersi bidim. Têdan da çeke bî. Belê. Ez dikarim ji tere çay çekin. Ve çağı tu dikarî ji min re ji bumcî re çakmak ekibine. Yani ji Ez çakmak ji bi Kurdî çi ye? heste. Heste. Tu dikarî heste ekibine. Ji bumcî heste bistînim. Belê kerem. Bumcî ka hesteyê xwe bide min. Gelek spas. Fehmo heste ji tere. Ana tu raje dî hesteyî Belê. here li ser masê de kaxizekê bîne û semaverê veke. Semaverê hêkî baş e. Ev karê rêzmarî çiqa tişkî xweş e ya. Ez pêra dikarim her tiştî çêkim. Bu ji xwe re koleyek anî. Kole. Ez Belê. ji vî darê bistînim. Ji wir dar bistîne dayne wê derê û ji min re çayekê xweş çêke. Kê bikim. Ya mamoste. Doktor bekar. Vallahi tu gerek tişan dizanır ha. Ez bavê xwe re dibêjim. Dibêjim doktor xwendekar heye. Dixwîne. Ji bo wî jî jiyanê baş dizane. Bavê min bê here ji wê ku derê li o. Dilêriniz Bi xwendinê jiyan mirov dikarê nas bike. Bigo te doktor xwendekar ne dîtê ji bo wî tu sa daxivî. Brezne viskar. Bele, Ji migot kabir gudar bike. Migot sabê hêvarê dixwîne. Usta jiyanê kûr naz dike, usta baş naz dike. Wallah migot babo devê me kirî te bîne. Ez çûme ba doktor xwendekar. Ez av çax dizanim ku ez dijîm ha. Zanî? Ez niha çayê te çêdikim doktor. Pir ne dure tu jî tê bîna min. Hevalê nivîskar. Pir ne dure. Tu çaya me çêke? Çaya falan falan. Jiyan bîna nivîse tu zanî hevalê nivîskar. Beş et gudarî çêdikim mamoste. Ez gudarî çêdikim. Nivîskarîn karekî pir tu zanî çawa ye. Karekî pir Mamoste. karekî pir dijwar e. Bi rastî jî pir dijwar e. Dilê tu tîpan pir başiyên bibî. Tu peyvan pir başiyên bibî. Dilê tu rêzman pir başiyên bibî. Ez çay Poker- çekirine başlayayım bebem. Pokera pir başiyên bibî. Daçekan pir başî bibî. û ji xeyne ve tek ji bo ku tu xwe motive bikî. Destimi şovti mamoste. Tu karî bî Mamoste, çayê yêşî. mamoste. Oh destimi şovti. Destê te şewtî. Rezman Pir da baş. jibuin çareke ki Ha pir başê ji bê tu ev çi nîşan de tu zanî. Tu çi zehmetê bikişînî te ew qas xweşî bibî. Mamoste. Kerem ke? Tu jit kari alayım mı ki mamoste? Rezman evciye. Ez bi fikirim tu zanî. Fikranin tişkî pir ne ve karê bedena ye. Ez nikarim. Ana bêm alê kuluk sıramen ver yani. Tu jit rast beji mamoste. Dikarim çi? Ben je kaniye av ani. Pir başê, pir başê. Brez nivîskar. Beje. Ez pir tîro. Tu dikarî ji anêşan ji He. avekî bînî. Haç tane avi. Ha.
من جترا آب آنیش تو جه خورتم آب وقت Ji marketê ji garê bîne. Ji jor ji min re belî fekî bîne. Ji jêr ji min re xortumî bîne. Ji jor ji min re dar bîne. Ji jêr, ji jor, li jor, di ser, di bin, di nav, ji min, ji wîr, ji wan re her tiştî bîne, bîne ji min re her tiştî bîne. Kole. Hevalê nivîskar tu dikarî ji min re qedeheka îskaneka av bîne. من جترا دور آنی Çim ha? Sebep? چای نمایه چیکاره نمایه Nîne? نون نمایه Nîne? قزل قرد نمایه Çi جهری heye? نمایه Aha. دار هی Tu mu teşin? Tu li serê min de لز از سرته ل بنیته ل توته tu pişta min değişînî. Ya evvelê nivîskar. ev چیه ev داچکه Eşi ev çobe داچکه Ev henekene? ev çobe çe Ev henekene? Heneke pir nexweş. داچک چیه داچک Daçek. چیه داچک kabde mi maçek Tu li min dixî û ma çî dikim fehm nekir tiştek. Ya hez bikî ya hez nekî. بله والله مجرد میدا چکاشی حق واسه ام زیاد دریش نکن ام اید کاری مالی بدن و بله والله وک هر هفته ام ایدی صاب 5 پیوه خو بدن یا یکمین نفش یا دویمین پرورده رست شیوه و وین بله اوانو هونه واته اوانا هیم ببین و دینا هوا کنده بکار بینن بله اوانو هم دست به لیستگاه خو بکن مامۆستا بەری لیستیکە دەخوازم تشتێکی شتە ڕجا بکەم بله کرم که بیستکادن تو سەر تیپێن قەدەخانێکی سەکنی ئەس گەلێکی بەهێستیار بووم ئەدخوازم توانە دیسا دووبارە بکە ئەس بنویسینم بله دبه مامۆستا ببۆرێنە کار بنویسم دخوازم تەلەفۆنت قەی بکەم چێتر دبە کرم کە مامۆستا بله اوانو مگو تو کس نکاره دیپین زمانه کی قدخه بکه گر قدخه بکن امی بهتر لی خودی درکن جبر کو مامۆستا ئەس قەی دکەم چێترە ئەس دکار بنویسم پاش ئەس بنویسینم هوال Azat. کرم Tu dikarî heneke min mamosta re bikişîne. Ez ê bişînim jî mamosta dilber re. Mamosta were cem min. ئەس نەکشین دەبێت بکشین ئاها چ خۆشی بوو Kabinlerim. Gel. La bu sene kadar kabinlerim. شتێک تایبەتە Ez çi telefonek xweşik e Azat. یا هەوالێکە کا ئەولامی تایبەتە لۆ تشتێنی سەر ئەبی دەبەیە هوال Ez jî xweşik derketim mamosta. Mamosta çi bene xweşik e? بله û sıfıra le ver. Kelebek min. Vay. کام ئەوی نێبلیسن ئەوی خۆش Vay. Çe, navda çe ya var mı kardeşim ben? یا کابینە لۆ از دور ده چی دکم Mamosta. Tişten kadakada bejî. Li gorî hîna. ئەم لیستگا خۆ بلیزن لیستە خۆش بوو هەوا لیستک چه azın efendim Ajte usuf. Zinar. Ne götü bu beri jüvere? Da Murat'taki ne başı? Emel istike kibilizin. Emel istike kibilizin mamosta. Şşş. Azad efendi. چی بوو بەردێ چی بوو یا La var. Beş. چی بووی Mamosta şu xure. بردن هوالنو بردن از اجر پیوا داوی بیجم اف چتانه کوتاقای تکریه تخوازه هر بده کلنته راشی از دیسا دوباره بکن چی یا مامۆستا چی تخوازه من بده دادگه هشی از کارم دیسا دوباره بکن واس دوباره شی دکم دیپین زمانه کی کس نکاره قدخه بکه
çok az bir kadar kirin ama hak asli xudi derkevin. O tu xwaze her ev qaydana bide kelentera li ev mafete hey kutu di sawere ve kurseşi jiber kutu şi kurde zmanete işi. نکاره به قصه ماموسته و فرقو خواهین یا Heval bira here ger insan be ger mirov be ev peyvane meydavi besiviye. یا امنا جزیوی نادنه Ya cezayir çi? بس ببر Berdin heval no berdin. Ev gotinane me besiviye. Ger ber xwe bikeve امی وها بردم ماموسته berdin. Gohmedine heval no. Tu tiş dest me naye. هده تک لن Çava ya valla. نگاه نگو خاله بیشار می چند جالگو Biraz peşi de götür. ماموسته دبی دم جازات بردم دم جازات بردم اما دم جبرده Heval no bile xistine tiştek çare sar nabe. Gotine me besiviye. یا ماموسته تجربه کو خواهی تم بکر خواهی بدری Raste mamoste. Heval no bu borinin jiber ku ya brasi şimdi ji azap tişki bu sabahlar ne dikir. چیسته راحت کن والله راحت ما Pol rahat bu, pol rahat bu. Çava tutmena ne olsa var mı? Baş buçuk. Sana. Kam rabin herin heval no hatta haftaya peşi biminin de xeyr u xoşiye de. والله زاكي راحت كم لو Hadi yesin. يا مخزين يا كده خسطانه يا De heval no de. تدي جواز مترسيا ربيع ربيع بخمل وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة زمان كردي بخمل وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة زمان كردي بخوش آوازه لطيف ونازه لطيف ونازه زمان كردي بخوش آوازه لطيف ونازه لطيف ونازه زمان كردي بيت فقيه كبرى خاليه كبرى خاليه زمان كردي بيت فقيه كبرى خاليه كبرى خاليه زمان كردي بخمل وروشه شيرين وخشه شيرين وخشه زمان كردي بخمل وروشه شيرين وخشه شيرين وخشه زمان كردي